Zibûra 31. Ya Xwedan ez xwe dispêrim te. Tu min nede şermê tu caran. Bi dadperiya xwe azad bike min. Guh bide min, zû bigihîje min xilas bike min. Ji bo min bibe birceke hêzdar. Ji bo xeliskirina min bibe mal û star. Çimkî tu yî ji bo min kelih û zinar. Ji bo xatirê navê xwe. Peznêgiyê bike. Bibe rêber ji bo min. Ji xefka ku ji bo min kolana min dûr bigire çimkî tu yî keliha min. Ez ruhê xwe emir destî te kim. Ya Xweda, Xwedayê rastiyê, te ez rizgar kirim. Ez ji yên ku xwe dispêrin pûtan, derûwan nifret dikim. Belê ez xwe dispêrim Xwedan. Bi kerema te ez ê şa û dilgeş bim. Çimkî Halê min ketî tê dibînî. Bi tangehiya ku ez tê de dizanî. Te ez nekirim destê dijmin. Te ferih kir cihê lingê min. Li min were rehmê ya Xwedan. Çimkî ez dikişînim tangahiyan. Çavê min canê min, dilê min hişk dibê ji qederan. Jiyana min bê êş dibûrê, bi axîn derbas dibin salê min. Ji ber gunhê qelaş de dibê hêza min û hişk dibin hestiyê min. Ji ber dijminên xwe ez û reş bûm. Li pêş cîranan xwe, li ber nasên xwe ez bûm tirsdar. Yên ez li derv dîtim ji ber min direvin. Wek miriyekî ji dil dûr hatim jibîrkirin. Û bûm mîna sewîlkekî şikestî. Min piste piste gelekan bihîst, ji her alî ve tirs bûm. Li hember min bûn yek. Ji bo standina canê min Çêkirin dûlap û dek. Belê ez bê te ewledar bûm ya Xwedan. Ez dibêjim tu yî Xwedayê min. Jiyana min bi te ye. Xilas ke min ji destê dijminan. Û yên ku bi pey min ketin. Ber bi rûyê te ronahî bidê evdê te. Bi kerema xwe min azad ke. Min nede şermê ya Xwedan. Çimkî hawara min lê te ye. Berbên yê xeram şerm bikin. Li diyarê miriyan dengê wan bê bibirîn. Ew lêvên derewîn bila bên girtin. Ew ku bi quretî û bi neheqî li hember yê rast biçûk dibînin dipeyivin. Qenciya te çi mezin e ya Xwedan. Tu vê vedişêrî ji bo yên ku ji te ditirsin. Li pêş çavê her kesî li yên ku xwe dispêrin te, tu qenciyê dikî bi wan. Li hember fenên mirovan bi aşîtiya xwe ya parastinê tu wan dinixumê. Li hember zimandirêjan tu wan vedişêrî li holîka. Bişekirînin ji Xwedan re, çimkî li bajarê dûr lê girtî. Kerema xwe ya yaman nîşanî min da. Min di nav lez û beza xwe de gotibû, Ez ji dîwana te hatim avêtin. Belê, bi gazîkirina te ya alîkariyê te hawara min bihîst. Ji Xwedan hez bikin, ey hûn pîrozvanê wî yên dilsoz. Xwedan yên dilsoz diparêzê. Di zêdebariyê jî heqê pozbilindahiyan tê der. Ey hûn yê ku hêviya xwe girêdana bi Xwedan, hêzdar û bêtirs.